Bajarê Nemrûd dikevîte başûrê bajarê Mûsilê bi dîratiya 30 kîlometran. Îro kavilkirin û wêrankirin pê ve diyar e. Şînwarnasên Mûsilê berdewam kar li ser dikin da ku wekû caran vî cihê mêjûyî vegerînin û mêjûya Iraqê parêzin. نحن كفريق توثيق نقوم. Em wekû tîma şînwarnasan em wê parçên şînwarî kom dikeyn ewên parçe parçe bûn, evan parça em jêk cuda dikeyn û dihejmêrîn û dîv da her parçeyekê jimareka taybet li ser danîn. Li serdemê çekdarên Daîş bajarê Nemrûd zêdetirî 95% hatibû kavilkirin û parçên giranbiha hatibûne dizîn. Îro bi hevkariya dezgehekê Emrîkî digel hikûmeta Iraqê wê Nemrûdî wekû caran vegerînin. إن شاء الله سوف يتم تجديد التمويل من قبل معهد سميثسونيان الأمريكي بغية إنهاء. Anahiya Xwedê di harîkarî berdewam bît ji layê peymangeheka Amerîkî ve û nûkê 80% ji parçên şînwarî yên vê qesrê hatine dîtin. Bi tenê aliyê başûr maye ku 20% ye. Anahiya Xwedê dê dest bi kar bîn li nêzîk dê gelek rêkeftina keyn ji bo nûjenkirina evan parça û danana wan li ser cihê resen. Di kongirekê rojnamevanî de Wezîrê Wezareta Rewşenbîrî û Geştûguzarî û Şînwariya Iraqê wesa diyar kir ku li nêzîk dê dest bi avakirin û nûjenkirina bajarê Nemrûd hête kirin û bi destên şarazayên biyanî û Iraqî ev proje dihête encamdan. تم انتشال أكثر من 35 ألف قطعة أثرية تم وضع الكثير منها. Zêdetirî 35,000 parçe hatine rakirin ku parçeyên peykerên şînwarî bûn û hatine danan nava 1300 sindoqa da da ku bihêne destnîşankirin û dane cihê wan. Gelek şînwarnasên parêzgeha Neynewa ku zehmetiyeka mezin li ser vî cihî dît. Bajarê Nemrûd di çerxê 13 de beriya zayînê hatibû avakirin û di çerxê nehê de beriya zayînê wekû împeratoriya Aşûriyan hatibû destnîşankirin û li sala 612 de her dîsan beriya zayînê Nemrûd bi destên Kildanî û Mîdiyan hatibû şinavbirin û li sala 2015 de ji layê çekdarên Daîş ve ev bajarê şînwarî hatibû şinavbirin. Kawa Emer Dengê Amerîka, Mûsil.